هەگەر ئەوتی بدەستێتە بشکێ تێحەزکردنا خوا لەبەر بێ بەردە هەگەر ئەوتی بدەستێتە بشکێ تێحەزکردنا خوا لەبەر بێ بەردە تێچکچکانە ناما ئەڤینێ ji ser dehfê bifirîne tê her û her dest li ber û mînak babûkan bimîne bi hestên ciwan buhar dixemile bi tavajînê hêlên dide ser kabile xema şikînatî pê bi destê te xak û ezman disincire heger ez bên bala te heger ez bên bala te tevna xwe neberde û rîsê hilman dîsa birêsîne bela teşî bi destê te zivir neyê bila kinê te lê gerêkan nebirîne bila lib bi lib xewn bi dar vebin bila lib bi lib xewn bi dar vebin bizane heger motik hebe stê bi şevê re qeys bi leylê re ticivîne